Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê di Qur'ana Kerîm de di gelek ciha de, di gelek ayeta de eşq û teşwîqa me dike li ser tedebur, tefekur û teaqulê. Em aqilê xwe bi kar bînin, em tefekura bikin di mexlûqatê Xuda de, di eser û ayetê Xwedê de em tefekur û teaqulê bikin. Bifikirin, gelo evana ji ber xwe ve çêbûne an na? Wek mînakekê em bidin. Ev pakêta ha ku hûn dibînin pakêta biskewîta ye. Devê wê hatiye girtin bi bandekê. Ev band ji deverekê hatiye. Em vekin nava wê. Di nava wê de heşt pakêtê hal û biskewîta hene. Her pakêteke biskewîta naylonkirî belkî 23 heb biskewît di nava wê de ne. Evan biskewîta ji genim çêbûne. Heger yek rabê dawe bike bê ev genim ji ber xwe ve ji çolê hatiye çiwe fabrîqa arvan bûwe ard û ew fabrîqa arvan jî ji ber xwe ve hatiye çêkirin û ji wê derê çiwe fabrîqa biskewîta bûwe hevîr bûwe biskewît û piştre ev kaxeza ku hûn dibînin ev pakêta kaxezê jî ji ber xwe ve ji deverekê hat. Ev naylonkê ku di nav de ne hatiye pêçandin ev naylonk jî ji ber xwe ve çêbû û hat. Avana pakêt kirin û ji ber xwe ve hate dikanê û ev poşet jî ji devereke din ji ber xwe ve hat û ket û hate ber destê me mala me kes daweke halo nake û wexta ku bike jî zarok jî vê qebûl nakin, bawer nakin. Piştî ku ji va re hostakek û fabrîqeyek û îşçî û emelen in, karmend in jê re lazim in. Ev ji ber xwe ve çênebûna. Ka îdî em bifikirin heta ji genim û heta vê derê me got ne ji ber xwe ve çêbûna. Ka îdî em bifikirin eslê va biskewîta got genim a. Ev genim cuhtkar tabêjê bin axê, bin ax dike û tê li mala xwe rûdinê û tiştekî dî nake. Piştre Rebbê Alemê ji yek lipa genim heft simbila şîn dike. Ji wî simbilî jî her simbilekî qedera dîme hêjmar 50 lip tê de ne. Rêzkirî weke vê aha ku hûn dibînin pakêtkirî. Pakêt pakêt. Bi rêz bi rêz a. Gelo êdî mimkun e ku ev ji ber xwe ve çêbibe? Ne mimkun e. Ji vê re fabrîqekek heye, her kes vê dizanê gelo fabrîqa vê kî ye. Ev axa ku di vir de ye. Gelo êdî ku vê fabrîqê di nav vê axê de, di nav vê avê de şîn kiriye kî ye? Em bifikirin. Rebbê alemê di sûretê Waqîe de wiha kerem dike, Eferaytum ma tehrusûnehu e entum tezreûnehu em nehnu zariûn. Ka bibêjin, ev çandinî û dexla ku hûn diçênin, gelo hûn wê hê şîn dikin? We halo şîn kiriya, we heft simbil jê çêkirina, her simbilekî 50 lip we tê de bi rêz kirine, we bi cih kirina, em nehnu zariûn yan me wê şîn kiriya? Helbet Rebbê alemê ya. Cuhtkar, çand, bin ax kir û hat li mala xwe rûnişt, tiştekî dî nekir. Piştî şeş mah, heft meha hate nav erdê xwe, mêzan ku Rebbê alemê wiha jê re kiriya. Ê naxwe, piştî ku ji vê re hosta heya, helbet ji vana re jî hostakek heye ku kî ya? Xaliqê va Rebbê alemê ya. Haza xelqullahî, ev xulqiyeta Xuda ye. Xuda ev çêkirina, ne ti kesê din çêkiriniya. Û ev tiştê ku niha me gotî, kaxez dîsa a Xuda ye. Ê ku ev kaxez çêkiriya ne ji ber xwe ve îcad kiriye. Dîsa kaxez ya Xwedê ye. Dîsa naylon yê Xweda ye. Naylona ku çêkir. Dîsa ev band ya Xweda ye. Dîsa ev biskewît eslê wê genim dîsa yê Xweda ye. Yanî maden eslê wa dîsa yê Xweda ye. Însanekî ku Xweda wî çêkiriya, destê ku Xwedê daye wî, çavê ku Xweda daye wî, mîjê û aqlê ku Xweda daye wî dîsa bi vana heta ev esera henê derxiste meydanê. Heger ku Xwe Teala ev malzeme, ev qewet, ev zanebûn, ev çav û dest û ling nedabanê de, însanekî nikarîbû vêya jî çêbikê. Naxwe her tiştek ayet û mucîzeteke Rebbê Alemê me dine nîşandan. Em ji xwe re bifikirin, Rebbê Alemê em nas bikin. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi Rabbil Alemîn.